Rayedarên Dewletên Yekgirtî yên Amerîka roj bi roj ritim û daxuyaniyên xwe li hember rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ya radîkal tundtir dike û armanca xwe jî ji bo navbirina wê rêxistinê zelaltir dike. Di civîna hevpeymana NATOyê de ku pêr li Wales li Brîtanyayê dest pê kiribû, Serokê Amerîka Barack Obama ragihand ku ew Di hewl pêkanîna hevpeymaneke sereke ya navdewletî de ji ber navbirina rêxistina DAIŞ'ê û di derbarê vê yekê de wezîrên Amerîka û Brîtanya û Ferensa û Keneda û Almanya û Ustralya û Tirkiye û Îtalya û Bolenda û Danîmark civiyan bo danana stratejiyekî bo rîbirîbûna rêxistina DAIŞ'ê ya ku dest daniye li ser rêjeyeke berçav ji axa Sûriye û Iraqê. Duh pêncê Eylûnê Barack Obama ragihand ku wek çawa welatî wî şerê rêxistina Qaîdê û grûpên çekdar ên li Somalê kiriye, dê şerê DAIŞ'ê jî bike û wê qels bike heta di dawiyê de wê ji nav bibe. Obama di konfrasekê rojnamevanî de bêhtir plana Amerîka ya demdirêj di rûbirûbûna DAIŞ'ê de eşkere kir û got, Di destpêkê de dê wan vegerînin cihên wan. Û rûbera hebûna wan kêm bikin û bi awayekî sîstematîk karîn û şiyana wan qels bikin û serkirdeyên wan bikujin û bi derbasbûna demê jî wê DAIŞ karînên xwe ji dest bêxe û êdî dê nekaribin karên terorîst encam bide heta bi vî awayî dawiya wê rêxistinê bînin. Navborî rijdbûna welatê xwe li ser jinavbirina DAIŞ'ê anî ziman û tekez kir ku di dawiyê de Ew ê armanca xwe pêk bînin, weke çawa li rêxistina Qaîdê kirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry bêhtir plana welatê xwe di nehiştina DAIŞ'ê de zelal kir û ragihand ku ew dê li gel hevpeymanên xwe hewl bidin ku rê li ber ferehbûna pêgeha DAIŞ li Iraq û Sûriyê bigirin. Lê ew ti hêzeke bejayî bo wê mebestê naşînin. Tê zanîn ku di nehê Hizîrana borî de û piştî ku hêzên artêşa Iraqê ji Mûsilê vekişiyan, çekdarên DAIŞ'ê Mûsil kontrol kirin û piştî wê bi du rojan heman sînaryoya reva hêzên Iraqê li Tekrîtê jî pêk hat û DAIŞ ew bajar jî girt û dewleta xwe ya bi navê Dewleta Îslamî pêk anî û rêberê wê rêxistinê Ebû Bekr El Bexdadî wekû xelîfeya misilmanan da zanîn û ragihand ku pêwîst e hemû misilman dilsoziyê ji navborî re rakînin. Û di siyê tebaxa borî de çekdarên DAIŞ avêtin li ser bajarokê Şingalê û ew navçe dagîr kirin û dest bi komkujiya kirin. Vê yekê kir ku aliyên navdewletî û bi taybet Amerîka û Ferensa û Almanya dest bi şandina alîkariyên leşkerî bo pêşmergeyên Kurdistanê bikin. Li gel encamdana operasyonên ezmanî ji aliyê balafirên şer ên Amerîkî ve li dijî bêgehên DAIŞ li wê navçeyê û çend navçeyên din jî. Ev yek jî wek destpêka hewlên navdewletî bo jinavbirina DAIŞ'ê tê hejmartin. Together we have rejected any notion that there is any legality.